Dema ku tarîtiyê kuçê dadgirtin, heyv li çardehê bû. Peyên li derya diketin, lûleya tivingan diçirisîn. Xirexir, gev. Bavê min di quncikê xwe de bi tizbiya xwe selewat didan. Wekî peyrûkên şevê ji hevbela bû li hewşê. Diya min xwe de avêt ser me. Ew girînên ku olan didan. Bêhna benzînê şemala agir ber bi asîman ve hil dikişiya. Mêjiyê min tevizî. Ez ketim nav tarîtiya bîreke kûr. Ev kîlera kufnikî, mirşkên hewî, bi rojan di valahiyê da çikiyan ewrên min. Min serê xwe li dîwarên gewr xist. Tu kesî nebihîst qêrînên min. Pirtûka nivîskar Suzan Samancî ya bi navê Siya Bêdengiyê bi tehma xweşiya zimanê Kurdî hatiye nivîsîn û gelek herikbar e. Siya Bêdengiyê ji 108 rûpelan pêk tê û di sala 2003 de ji aliyê weşanxaneya Aramê ve hatiye çapkirin. Nivîskarê Pirtûkê Suzan Samancî di sala 1962 de li Amedê tê dinê û xwedî gelek berhemên Kurdî ye.